Em biçin Helebê ka rewşa wê bizanibin. Rewşa Eşrefî û Şêx Meqsûd birêz Dilpak Hesen çalakvanekî Kurd e. Kek Dilpak ev demê we baş rewşa yanî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çawa ye vê kêliyê? Walla keko rewşê Şêx Şêx Mesûd û Eşrafiyê êrîş heye ser toxê Şêx Mesûd û Eşrafiyê ji alî hikûmetî ê Şamê Firqet Hemzet û Emşet ê tabiê Tirkiyê dûrçêrmê Şêx Mesûd bi debaba dûrçêrmê gindin muhasara kirine teyarê dron bi ezmên de tê firandin bi sarixê giran dil toxê Eşrafî û Şêx Mesûd dixin muhawele dikin Têkevin toxê Eşrefiyê lê hêza ewlekarî karê asayîşê berxwedanek mezin kirine heta nika nehiştine têkevin toxê Şêx Mesûd û Eşrefiyê. Kek Dilpak, tu çalakvanekî sivîl î. Beriya kêliyekê rêveberê ragihandina hikûmeta Sûrî li Helebê mêvanê me bû got ku HSD êrişî hin taxên Helebê kiriye, hikûmetê bersiva wê êrişê daye. Çi rastî bo vê yekê hene? Keko Qesede li Helebê ji taxê Şêx Eşrefî û Meqsûdê nayê dîtin. Hêza ewlehê karê esayîş e. Qesede Şêx Mesûd de tune ye. Ji yekî çara îtîfaqê vayî yekî Nîsanê hatî îmzekirin tev hikûmetê hikûmetê Şamê Qesede ji bi derê kişî. Qesede tune bi derê bes esayîşê ê taxê Şêx Mesûd Eşrefiyê ye. Qesede tune ye. Ê serdof kirî, istifzoz kirî, saet di di binî rû îro tayarê museyyar ê hikûmet ê murtezeqê Hemşat û Hemzet bûn. Belê, teyarê dron çi kirin? Istihdaf kirin makineyên medeniya ê sivîla. Belê. Li nêzîkê mintiqê Castello. Okey. Li Eşrefiyê û Şêx Mexsûd di aloziyên îro de Hîç kesek hatiye kuştin yan birîndarkirin? Li Toxê Şêx Mesûdê çor şehîd ketin, çor sivîl û zêdetirî sê kes hatî birînkirin li misteşfê de ne û misteşfe wedayê xwe ê misteşfê pir çetine, xwîn gerek e, êrîş neskînê bû zêdetirî şeş saet in. Hatin û çûn ketina nava Eşrefî û Şêx Meqsûd normal e, asayî ye? Kes hora tune bes gî hêzê ew lokerîn ê eseyîşê di toxe eşrefişê Mesûd Sêvîl gîd molê xwe done. Lano em nate tune hêz wek tim te gotî tayore dirûn difere û qesfê medfeiyet de baba heye. Bel. Enê kek Dilpak hatin û çûna nava her du taxên Kurdan heye yani xelk dikare ji Eşrefî Şex Meqsûd derkeve dereke din a Helebî yan ji dereke din Na, nika xelk xelk nikane derkeve leno wek min te gotî êrîş heye bi bi medfeiyê bi saruxa bi qezîfa. Av û elektrîk hene? Av û elektrîk bû zêdetirî dehe roj in kehrebe tune ye, av tune ye. Mewad esasiyê wek ard, gaz, mazot, benzîn tune ye. Belê. Hêzên hikûmetê yanî ew çekdarên hikûmetê hîç ketine nava devereke taxan? No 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 neketine hêzê ê ewlekirî ê hêzê toxê Eşrefî Şêx Mesûd Eseyîş ê berxwedanek dikin û nêlin têkevin têxê Şêx Mesûd Eşrefiyê. Belê. Ji bilî Kurdan ji netewên din jî hene li Eşrefî û Şêx Meqsûd? Lê Şêx wek dibê toxê Şêx Mesûd Eşrefî ne bes Kurd in. Eglebî xwe Kurd in bes tê de wek dibên tenewek tenewek îctîmaî heye. Ereb heye, Kurd heye, Mesîhî heye, Çerkez heye, Ermen heye. Ne bes tenê Kurd e. Ê niha ewî berpirsê hikûmetê digot xelkê taxê daxwaz ji hikûmetê kiriye biçine wê derê. Rast e? Hîç xwenîşandanek daxwaziyek hebûye ji xelkê her du taxan? Na tişt tune bû keko. Ti daxwazî tune bû. Belê. Ew kêmnetewên din ên te got Çerkes û Siryan û yanî Ermen û filan, Ereb û eva piştgîriya aliyekî dikin ya hema bê alî ne tenê emniyet dixwazin? Kekos emniyetê dixwazin, selamatê dixwazin, herbê naxwazin. Belê. Kes herbê hez nake. Yanî agahiyên we hene wek çalakvan ka hikûmet çi ji Eşrefî û Şêx Meqsûd dixwaze? Koko agahê me em dixwazin hev êrîşo barê sipnandin. Em însan in ne aşiqê sîlahê ne û ne aşiqê ew ne em şoqê selam in şoqê azadiyê ne. Em tu carî dawetê herbê nakin. Em dixwazin bi emin û eman em istiqrar bin em biêşin. Em êrîşa em herbê naxwazin. Bes e. 95 sal in herbê çêdibe rejîmê berê hebû çû. Em kê dîsa bikin wek rejîmê berê bes e. Milet rehet bû xelk rehet bû. Dew 4 sal in xelk orta rehet bû. Em tiştî naxwazin xêrî selametiyê ji vê miletê re û ji gelê Sûriyê tevahî. Hikûmet ev çekdar çi ji we dixwazin? Çi ji Eşrefî û Şêx Meqsûd dixwazin? Ka ku wek tu zanê hev çekdarna bi emretê îstixbaratê Tirkiyê dişixulin ê firqet ê Hemzet û Emşet hevnigî tabiê Tirkiyê ne herkê îtîfaq mabênê Qesedê û hikûmetê Şamê çê divê manê îtîfaqiyê dihî adarê Ama îstixbaratê Tirkiyê tê Şamê civînek jê bes te dî xwe hikûmet Tirk hatin Şamê wek dibe alawzik çê dibe û çaqpak rê çê dibin xwe dikin kê hücûm tê toxê Şêx Meqsûd Eşrefiyê kin. Nikarin xwe derê din de ew bikin xwe tên dikin kê têkevin vê horetna vê toxna. Bes du carî vê toxê şola nokevê û tim serkeftin ji hêzê me re ye. Belê, derman hene nexweşxane kar dikin? Xeşxanek tenê di ewê de heye, Toxê Şêx Mesûd Eşrefiyê ê Şehîd Fecir. Ha jî derman jî pir nayê, derman zêdetirî dehe roj, 10 û 5 roj li ser Toxê Şêx Mesûd Eşrefiyê qute û elektrîkê û xazê û benzînê mehrûqe digî. Tişt nakeve heretê, memnû e. Hîç agahiyên we hene çend kes lê dijîn wan taxan? Fem nekir keko. Yanî çiqasî însan lê dijîn li wan her du taxan? Zêdetirî nîv milyon kes li wê toxino dijîn. Li Eşrefî û Şêx Meqsûd. Erê Şêx Meqsûd û Eşrefî û Benî Zêd. Benî Zêd mezin e çunku navê wê zêde nayê gotin di van aloziyan de. Hew jî hew jî toxo tabiî toxê Eşrefiyê ye. A yani min ضمنê Eşrefiyê ye û Kurd. ضمنê Eşrefiyê erê. Taban. Kurd û Ereb in. Benî Zêd pir Ereb in. Benî Zêd pirê. Başa ew hêzên asayîşê yên ku te got berxwedanê dikin yan navçeyê diparêzin. Bes Kurd in yan Ereb jî di nav de ne? Ya ku Kurd in, Ereb in, Çerkez in, Ermen in, Mesîhî ne, gî ne. Ewên ku çek di destan de navçê diparêzin. Ey ki ê nav toxê Şêx Mezûd Serê diparêzin ji wek dibê ji tawaif û giya ji cemî cemî el mukawînat in. Aha. Baş e. Gelek spas bo te birêz Dilpak Hesen tu wek çalakvan li gel me beşdar bû.